Yanî we gotî heke her hûn ser tevgera kar û xebat ê şaredariyê disekinin heke wek kar û xebatêka salane tê temeşandin. Yanî em xizmetekê ji milet re dikin, em çendê zor û zehmetiyê bînin ne zor û zehmetî ye lê em wek gotî em kar û xebatê ji miletê xwe re dine meşandin. Yanî tiştê asasî ke hatiye meşandin tiştê asasî ê mihtaciyê ê milet jî heye ava, kehreba, paqijiya. Yanî her wê sîstemê em dine meşandin. Em li kar û xebatê xwe dine paqijî aliyê paqijiyê rojane deridikeve û ê kehrebê jî wisa em wisa em nahêlin milet ka bê kehreb bimîne mal dine şolandin û êdî tir jî kar û xebatê ê wek gotî ê asasî ê rêk û çêkirinê ye. Rêk û çêkirinê heka em yanî bi rastî em karekî em karekî dine meşandin gor derfet û îmkanê ê rêveberiya a şaredariya a Şingalê. Yanî em astekî dine meşandin yanî wê asta daxwaza milet daxwaza milet dewlet jî nikarin bidine meşandin ma em wek gotî heseb derfet û îmkanê xwe em dine meşandin rêk û çêkirinin yanî wek gotî cisirin û koprî û çêkirinin. Em vî kar û xebatî dine meşandin û ê asasî jî em nêzîka nêzîka 30 kîlometrî me darê sîwan li her du milê rê çandîna ka ji Sinûnê heta milê Seytera Bahrava jî me yanî me dar danîna. Em qonaxa a dudwê jî em em dora wan em dora wan sîm dikin diparêzin ji ber ji ber heywan wan ka salî tê wextê ka Kete adarê ke keskiya wan spehî bê û wek gotî menderekî spehî bête xweyakirin. Yanî kar û xebat hedîqa têne meşandin, hedîq û hedîqa ji zarokê di milet re têne vekirin. Gor derfet yanî yek li Dugirê heye, yek li Xanesorê heye. Yanî îro wek gotî tiştnî dî jî wê tête avakirin ser riya Kersê bes hî ew temam nebûye. Yanî bi kar û xebatê pîroz didine meşandin û bernameyên me de heye jî salî tê em salî tê li Adarê li Nîsanê ka em riya Sinûnê heta Kersê em her du mila jî dîsa bigine dar. Darê wek gotî ê dizîna ê darê ê şemsî. Ev bi rastî yanî wek gotî derfet û îmkanî ka em Gor derfet û îmkan em kar û xebatê dine meşandin. Daxwaziyê milet. Yanî em zor û zehmetiyê dibînin li aliyê li aliyê ê teknîkî ê evan aliyê mezin ê dike em îro bi kar tînin heke ji aliyê ji aliyê ê gaz waynê wan ê neftê wan em zehmetiyê dibînin bes çend em mirov çend zehmetî dî û kar û xebat da meşandin ne zehmetî yan Em kar û xebatekî din em meşandin ji milet re ye. Yanî astengê astengê min pîşa xwe dibînin kar û xebat êrekê giran tê meşandin milê gazwaylê heka em yanî bi xurtî em gazwaylê peyda dikin. Sebeb çi ye gelo ev zexteke mesela wek aliyê siyasî û civakî, leşkerî zext li ser Şingal hene gelo aliyê aborî de jî hûn wekû planekê dibînin? Teban ev teban zor û zexteke zor û zexteke li vî milî tê meşandin heka Yanî rûmî vê rûmî vî derfetî vê fermanê ke 2004 milet li fermanê re derbas bûy yanî di vî yanî ew milet yanî milet mihtacî mihtacî karekî nebûba mihtacî tiştekî nebû her tiştê wî hazir bûba dewletê xizmet jî re bikira. Ma em dibînin wextê ke têta aliyê aliyê Şingal aliyê Şingalê ke milê Tilehferî wan derbas dike dewlet nîne aliyê Şingalê ve dewlet kerek wî re Şingal Îhtîmamê miletê Şingal nakin. Miletê Şingal wek gotî bin sirayê wanî siyasî re ê ê Iraqê jî û ê ê Îqlîm Kurdistan re tê meşandin. Em wek Meclisa Îdara ê taba ê Meclisa Îdarî Îdara Datî em kar û xebatê xwe dimeşînin li gor wek gotî gor îmka derfet û îmkanê ê ê ê îdarê. Yanî em temwîl datî Temwîl datî. Em kar û xebatê dine meşandin heta em yanî karê xwe radikin em xizmeta a milet ve radin. Yanî îro em em zehmetiyê dibînin milê ê milê ê. Milê ê gazoilê heke dewlet yanî dewletê divê dewletê misada me bikira alîkariyê bide a meclisa xweser belediyê şaredarî heke ve ji 2015 ve vî kar û xebatê dine meşandin ji vî miletî re. Yanî ev milet ev milet jî girêdayî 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 vê dewletê ye. Em xwe nabînin ji dewleteke dî, em xwe nabînin em em Iraqî ne, em cizekî em jî cizekî ji vî şe'bî ne. Mixabin em dibînin dewleta Iraqê em miqesera yanî 100% miqesera aliyê Şingalê, aliyê xizmeta Şingalê. Yanî her re ew muhafidê dike, ew muhafidê koka DAIŞ jî derketîn îro ew ê bûyîne bi rengekî dîtir. Hema Şingal ruxmî wê fermana ka ser vî miletê Êzdî re derbas bûyî û yanî hezara bûne penaber heta roja îro mafekî xwe nestandîne heka heka vegerîn. Yanî mixabin heka îro ne şaredariyê ba ne kar û xebatê me ba ne wek gotî em wek gotî em yanî kar û xebatê ke em dine meşandin gor derfet gor derfetê xwe em me alîkarî nedaba meşandin karebê paqijiyê wan Niha nîvê vî nîvê vî xelkî jî behweriya a vî miletî saziyê ji derve nedihat careke dî li warê xwe vegerînin, Şingal vegerîn. Ma wextêka wextê roja a şidetê wextê roja şidetê milet behweriyek daya behweriyek daya vê wek gotî milê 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 eskerî milê eskeriyê ka girêdayî Girêdayî milet, heke milet hêza xwe daye avakirin û asayîşê xwe daye avakirin, beledî jî hate avakirin. Em yek û du temam dikin îro. Em yek û du temam dikin. Mixabin em dibînin dewleta Iraqê miqesir e hemû aliya ve. Yanî naxwaze îro hêzeke hêzeke li Şingalê de seribixwe hebe. Naxwaze belediyek seribixwe hebe. Yanî her divên aliyê siyasî hem Ji xwe re vî miletî ji xwe re bi kar bînin ka çiro ka çiro 2014 nikarin ne Partî Demokratî nikarî me biparêzê û ne hikûmeta Iraqê me biparêzê. Yanî îro wek temwîl datî em em li gor îmkanê xwe xwe bi rê ve dibin hî hî astengê ji me re çêdikin. Yanî astengê çêdikirin nahêlin mazot derbasî vir bê, nahêlin panzîn derbas bê ya hemû ya hemû kabon bin ya hemû sîstema sîstemek anî de sîstemek danîne da da em Em yanî em zor û zehmetiyê bitir bitir bikêşin. Em bilakis em çend kar û xebatî bidine meşandiş miletê xwe re ne zor û zehmetî ye. Yanî wek heseb derfet û îmkanê ê rêveberiyê ê belediyê em ê kar û xebatê xwe bidine meşandin heka çend astengî jî di pîşa me çêbû. Heseb heseb malûmatê dika heseb malûmatê dika ka milet vegeriyay 300 malbat vegeriyaye. Ruxmî van qesfa û van derba û heke naxwazin milet vegeriyê. Yanî wek gotî yanî hêjmar 300 mal îsal vegeriyaye. Yanî her em em li xizmeta wî miletî de ne. Û çend miletî dî jî vegeriye ser cîwarê xwe em em ê karebê jî re biqedimîn, em ê avê jî re qedimîn. Yanî gor derfet îmkanê ê şaredariyê ê belediya a Şingalê em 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 ê hazir in em xizmetekê ji miletê xwe re biqedimîn. Wek gotî pirsiyareke li cihê xwe de ye, heke ew yanî milê Sîbayê hatiye vekirin navend û li Tilezê re û li Girzerke heke yanî miletê Girzerik me dî wek mihtaciyê wan jî hebû ke nû vegeriyane heke milet vegeriyaye yanî heke beledî nebê kar û xizmet nebê. Av nebê, kahreb nebê, milet wê çilo vegerê. Yanî me wisa wisa beledî rû jî hatine vekirin. Milê Tilqeseb jî beledî kar û xebatê xwe dide meşandin. Bi rastî yanî karekî pîroz tête meşandin. Wextê ke em bînin em dibînin ruxmî vê fermanê, vê wek gotî, vê demarê, vê ew ê, vê penaberiyê, vê qetilama ke derbas bûyî ke Carek tiştekî serketiya û serketina ji me re û serbilindaya ji me re heke îro em vê zirûfî de û vê zor û zehmetiyê de em karin xizmetekê ji miletê xwe re bidina wek gotî em biqedimînin.